باش خوندەکارن هێژە هەون چاوانێ هێویدارم هەون باش بن. ئیرۆژی ئەمە یەک ji سەرکێش یان jî pêşengên wêjeya nûjen li Rojavayê Kurdistanê ji were hînin ser ziman. Em ê behsa kar û xebatên wî li Rojavayê Kurdistanê bikin. Her wiha jiyana wî, berhemên wî di kîjan kovar û di kîjan kovaran de nivîsandiye. Helbestvanê me Qedrî Can e. Helbestvan e, wergêr e, çîroknivîs e. Gelek berhemên wî yên ku wî bibîrtînin heta roja îro hene. Helbestvanê me yên emir navî wî yê rast Abdulqadir Aziz Can e. Navê diya wî Eyşe ye. Ji xelkên dêrika Çiyayê Maziyê ya Girêdayî Mêrdînê ye. Di sala 1911 de li dêrika li gundê dêrika Mazê yê Girêdayî Mêrdînê ji dayîk bûye. Ji xwe zaroktiya xwe jî li wê deverê qedandiye. Xwendina dibistana seretayî li Mêrdînê qedandiye. Dibistana navîn jî li gel Reşîdê Kurd li Amedê qedandiye. Piştî wê derbasî bajarê Konyayê bûye û li wê derê mamostetî xwendiye yan jî dest bi xwendina mamostetiyê kiriye. Li wê deverê xwendina xwe qedandiye û havînan jî vedigeriya welatê xwe. Bi hêsanî cudahiya di navbera bajarên Kurda û Anatolyayê de tîtiye bi çavên xwe. Çawa qedexe li ser zimanê Kurdî heye, cudahî di nav bajarên Kurda û bajarên din de heye. Piştî serhildana, piştî têkçûna serhildana Şêx Saîd, piştî lêdawî anîna li serhildana Şêx Saîd em bêjin. Helbestvanê me wekî gelek wêjevanên din yên ku ji Bakurê Kurdistanê bûn bi koka xwe derbasî Rojavayê Kurdistanê. Ji xwe gelek kar û xebat jî di hundirê Rojavayê Kurdistanê dikirin. Tevlî komeleya xwîbûn bû. Di gelek kovaran de nivîsand mîna kovara hawar û ronahî û gela wê jê de. Mîr Celadet navê Nixuriyê kovara hawarê lê kiribû ji ber ji nivîskarên destpêkê yê got kovara hawarê de nivîsandibû. Ne tenê diwarê helbestê de vî helbestvanî nivîsandiye. Diwarê çîrokan de jî çîrokên wî yê binav û deng hene mîna Muhra Süleymanî, Gulçînê, Serencam û her wekî din. Diwarê wergerê de jî gelek xebat kiriye. Pirtûkên wî hene yê wergerandî. Ji zimanê Erebî pirtûka Mustafa Lutfî Menfelûtî wergerandiye. Pirtûka tayek ji porên spî. Her wiha pirtûkek ji zimanê Rûsî jî wergerandiye. Pirtûka Grigor Petrov, pirtûka li welatên Zembeqên Gewr. Ew pirtûk jî wergerandiye. Gelek gotar jî nivîsandine di gelek kovaran de mîna kovara hawar û ronahiyê de. Helbestvanê me yên emir li Şamê bi axa sar hatiye spartin û li goristana Şêx Xalidê Neqşebendî ya Goltaxa Kurdaya li Şamê li wir bi axê hatiye spartin. Em ê waneyan xwe jî bixwînin. Hin helbestên wî jî hene. Em ê ji were wan helbestan jî bêjin. Qedrî Can. Navê Qedrî Can ê rast Abdulqadir Aziz Can e. Navê dayîka wî Eyşe ye. Ji xelkên dêrika Çiyayê Mazî ya Girêdayî bajarê Mêrdînê ye. Lê bi xwe tenê ji xwe re gotiye Qedrî Can. Navê wî yê rast Abdulqadir Aziz Can e. Lê wî wek navekî hunerî li xwe kiriye ew nav jî Qedrî Can. Ji xwe re gotiye Qedrî Can. Di sala 1911 de li dêrika Çiyayê Mazî ji dayîk bûye. Zaroktiya xwe li wir derbas kiriye. Xwendina dibistana seretayî li Mêrdînê qedandiye. Dibistana navîn li gel Reşîdê Kurd
لآمدê xwendiye. Piştî wê derbasî bajarê Konyayê bûye, li wir dest bi xwendina dibistana mamostetiyê kiriye. Çend salan ev xwendin domandiye û havînan vedgeriya welat. Bi hêsanî cudahiya di navbera bajarên Kurdan û Anatolyayê de û qedexeya li ser zimanê Kurdî dîtiye. Bala xwe bidênê ew û Reşîdê Kurd bi hev re hevaltî kirine, gelek kar bi hev re kirine. Reşîdê Kurd jî nivîskarekî Kurd e, berhemek wî di derbarê rêzmana Kurdî de heye. Ew bi koka xwe ji Bakurê Kurdistanê yê lê li Amûdê jiyan dikir. Gora wî jî li bajarê Amûdê Rojavayê Kurdistanê. Piştî têkçûna serhildana Şêx Saîd, dewleta Tirkiyeyê rewşenbîrên Kurd û malbatên welat parêz dişopandin. Qedrîcan jî ji vê rewşê bêpar nema. Ev rewş bû sedema ku di sala 1927 heta sala 1928 de nikaribe bixwîne û destûrnameyê jî bistîne. Piştî demekê bi hin hevalên xwe re yên weke Reşîdê Kurd derbasî Amûdê ya Rojavayê Kurdistanê bûye ku Amûdê di wê demê de dibin destê Fransayê de bû yan jî dibin serweriya Fransayê de bû. Qedrîcan di hejmara pêşî ya kovara hewarê de nivîsandiye. Ji ber vê jî Mîr Celadet navê wî kiriye Nixuriyê kovara hewarê. Qedrîcan gelek xebatên giranbuha li pey xwe hiştine û gelek xebat li benda wî bûn lê mixabin di şêst û yek saliya xwe de di sala 1972 de jiyana xwe ji dest da û li Şamê ew spartine axê. Li ser gora Qedrîcan helbestek hatiye nivîsandin. Dibêje li ser gora wê cevanê Kurdê ê hêja wiha hatiye nivîsandin. Camêrê di vê gorê de zor nazik û ciwan e. Ji dêrika çiyayê mazî ye, navê wî Qedrîcan e. Hezar xwezî li gora hezar xwezî yan jî hezar xweşî li gora wî. Hozanekî Kurdan e. Welatparêzekî qenc bî, rohistîn jê girtîcan e. Gorê xiste zikê xwe, ew jî kire qurban e. Ji pişta me Kurdan çû, ev zanayê ziman e. Helbestek Qedrîcan jî heye, ji xwe helbest li ser çi ye? Helbesta wî jî li ser komkujiyên ku Kurd têre derbas dibûn. Wek banglêkirinekê di hundirê helbestê de heye got çareserî ji rewşa Kurdan bê dîtin. Her wiha ji xwe dema ku jin guliyên xwe jê dikin û diîşînî ji serokê êlan re. Ev tê wateya ku namûs gihîştiye asta herî bilind yan jî dema ku jin guliyên xwe jê dikin dişînin ji serokê ola re wê demê dibêjin namûsa we yanî giyayê asta herî xirab ji ber vê jî daxwaza tolhildanê dikin. Helbesta wî em ê ji werbixwînin. Helbesta Qedrîcan dibê ax welato, roja me zû lê hato. Bav û birên me çawanin, çima xeber jê nehato. Îşev min dît xewnek bi tirs, tu kerem ke ji min bipirs. Ez carekê dest pê bikim, da tu bibînî çi qas bihêrs. Bayekî reş hate jor, li ser min kire borabor. Bigîrîn da kaxezek sor, di nav hebûn dutayên sor. Ez çûme cempîrek zeman, min got falekê vekî eman. Min dayê der ev rihûcan, derdê min re bibî derman. Pîrê bo min rabû ser xwe, piyana avê da ber xwe. Li avê xwend û li min nêrî, dîsa serê xwe da ber xwe. Kaxez bixwîna birabû, her du taporên wiha bû. Mana wan kûr û giran bû, ji fala pîrê nihan bû. Birayê me tên kuştin, bixwînên xwe tên şûştin. Wihan porê xwe şiyandin, yanî çima hûn rûniştin.
ایرو لاشی من پر دیشه قش دزانن جی چه دیشه لی چه بکم درمان نینه تالی تونه بخت رشه درمانی کو از کفش دکم بهێوینە خۆگەش دکم جێ دلبرینên وەک خوارە پەلên هەوارێ ڕەش دکم قەدری ببێژە و بنالە شینێ گرێ de بکالە ناموس نەما ڕوومەت نەما ئەف چ دەرد و ئەف چ حالە هەلبەستاوی پربواتەیە جارناژێ وەک مینە هجووتێ هەیە رەخنەکردنا ji bo serokê eşîrên Kurda heye jinên Kurda dema goporê xwe jê dikin di hundirê helbestê de tê wateya ku daxwaza tolhildanê dikin dibêjin namûs hiyaye asta herî xirab ji ber komkujiyên Kurd tê re derbas dibûn me gelek agahî li ser wêjevanê xwe birin ji xwe wêjevanê me قەدریجان نەتەنێ wêjevan dwarê ziman û helbestê de nivîsandiye dwarê çîrokê de nivîsandiye werger kiriye di pirtûka a şivanê Qurban jî de alîkarî bi erebê şemûd wergera wê de kiriye her wiha pêşgotina dîwana yekeya Cegerxwîn wî nivîsandiye nivîskarekî carna jê rexne bi şêwayekî xweş di hundirê helbestên wî de heye hicû heye bi fikrê Marksî û Lenîn re vî fikrî bandor bûye helbestvanekî pir navdar e hêvîdarim agahiyên ku me li ser vî helbestvanî dabe heta astekê baş hatibe şîrovekirin hêjayê ku hûn jî li ser vî helbestvanî lêkolîn dikin waneya me wilo bi dawî dibe em ê bên pirsên xwe yên nirxandinê çend pirsên me hene em ê bersiva wan bidin sê pirsin pirsa yekê ji me dibêje rola Qedrîcan di kovara hewarê de çi bû û çi di kovarê de nivîsandiye me got Mîrceladet navê nexuriyê kovara hewarê lê kiribû di hundirê kovara hewarê de ji xwe gelek nivîsên wî hene di kovarê destpêkê de ji xwe bi taybetî gelek helbest hene çîrokên wî hene gotar nivîsandine em dikarin wilo bersivê bidin dwarê helbestê de nivîsandiye di gotar her wiha çîrok nivîsandine di hundirê kovarê de bi pirsa duyemîn dibêje Qedrîcan bi çirêbazî helbest nivîsandine şîrove bike ji xwe Qedrîcan wek damezrînerê helbesta rastaqînî ya nûjen tê naskirin hin lêkoler jî dibêjin ku ew destpêka nûjeniyê bû dema ku helbesta xwe ya riya taze nivîsand Qedrîcan bi çi şêwazî nivîsand ji xwe rêbazên nivîsandinê klasîk bû lê ramanên wî nûjen bûn bersiva pirsa siya ji xwe pirsa siya ji me dibêje di malika heftan de wiha dibêje di malika heftan de wiha dibêje xwehan porê xwe şiyandin yanî çima hûn rûniştin di nava Kurdan de tê çiwateyê şîrove bike di nava Kurdan de dema gojin guliyên xwe jê dikin dişînin ji serokê êlan re yan jî serokê eşîrên Kurdan re wê demê daxwaza tolhildanê û berxwedanê dikin êdî dibêjin namûsgiya asta herî xirab ji ber vê jî daxwaza tolhildanê dikin wilo waneya me digiyê dawiya xwe her şad û bextewer bin